ev şehîde evro hemmî çaverrêne evro em lista Parti Demokratîk Kurdistan ew lista daxwaza milyonê dikitin. Hûn dizanin ev çend roja ereba münaqeşeye li ser navê gotina Trumpî dibêjit reîs nêçîrvan Barzani. Ne gote reîsê Herêma Kurdistanê. Bêjit reîs nêçîrvan Barzani ya biya cehê behs û xeber û münaqeşa ereba ser vê gotinê vê kelîma reîs. Lewma em gelek dimezînin. Keş Partî mestr nebûye. Keş Partî mestr nîne. Barzani rehberê milletê Kurd biye. Barzani ava araz biriye. Barzani serê sê düşmina çemandiye. Barzani alaya Kurdistanê emanet wergil mehabatê wergil Qazî Mihemed û bera û yekatiya Sovyetî bir û careka dî zivran û evro rehber û merci û serkirdê me Mesûd Barzaniye. Hêvîdarîn hûn hemî pêk ve êk deng êk reng bo sindoqa biçin û sindoqa dengê xwe bo lîsta 275 geleka mühim me. Em hemî dengê xwe bidîne 275.